Modê min çi hebît? Wellahî jiyana alemê ne jiyan e. Ma ve jiyan e tê de. Dilê alemê kes ê xweş nîne. Rastî miletê Kurd miletekî hejar e. Miletekî dilsoz e. Miletekî xîn wekî gotê xîna xwe rêtî. Mixabin vê gavê malê me vê gavê kesê dilê wan ê xweş nîne ji eger û sebebê eve ye. Rastî ciyê daxê ye. Vê gavê miletê me vê jiyanê de bîte ev jiyana vê gavê ku dibêjine qeyran mixabin ne qeyran e. Wellahî vê gavê tiviya cejn baye bes du cejn baye. Şîna ratibekî bila du ratib hatibûne welgirtin. Dilê zaroka hatibûne xweşkirin. Dilê deykê şehîd hatibûne zarokê şehîd hatibûne xweşkirin. Vê gavê welê hatîn kesê neşin mala xwe derkevît. Kesê ku xwarineke xweş bo zarokê xwe çênekirîne. Rastî cejn e bes Rastî ez nizam dê çi bêjim, mixabin wella ku ev milete wisa dilsoz gel hemî tiştekî vê amade ye û vê gavê malê wan de yanî cejn xweştirîn tişt e di jiyana mirovî de. Bes mixabinî ve zirofê welê kirî cejnin ber dilê te ya xweş nîne ji egerê hindê çunkî hemî tişt jiyan e. Jiyan çi rê ve çît madey. Ev modê wesa nîne ku vê gavê malê di hemiya de dilê di hemiya xweş bin. Ez hewarê di xwe duayê di Xwedê digihînime Xwedayê xwe. Her kesekê sebebê vê arîşê bît, vê çendê bît ku ev jiyana wisa bît, înşallah Xwedê tu bo nehêlî.